Dayê merheba. Merheba ser çavê min hatî ser serê min re hatî. Goreva we jî xêr be, bimbarek be, bê bela be. Îşallah goreva we here sêrî. Qe hûn ça dikin selamet in, saetê we xweş e. Hûn vira razî ne? Vî gundê Em spasiya te dikin, em ji we jî razî ne, ji gund jî razî ne. Em dixwazin em te nas bikin hinekê, navê te bi xêr. Navê min Zahîde. Serçavan dayika Zahîde. Taşdemir. Serçavan dayika Zahîde, em niha hatine me qesta te kiriye, em dixwazin hinekê tu behsa xwe bikî ji me re. Tu jiyaneke çawa di vî gundê de derbas kir, gund gundekî çawa ye? Yêra me xweş e, ava me nanê, ava me çan e, gurre gurre sê cî av dikişe, çem dikişe, bax hene, baxçe hene. Yêra me zaf xweş e, em yêra xwe razî ne. Em zaf yêra xwe razî ne. Em daha extiyar bûne, daha wextê me çûye, em emelet kirîne. Wele esta dayikê xweş e îro me çok şükür. Silametî be ji te re. Te çend zarok hene? Wele zarokê min heft heb kurê min in çar heb qîzê min in. Hemî jî umir dirêj bin hel cem te ne li gund in yan derketine? Wele ya derketin hemû yek cem min e. Du hej sê hej malê wan gundan in. Yê dê çîne içeriyê. Wele esa. Şükür. Qîzê min jî. Tu niha bi çi ve mijûl dibî? Demê te ça derbas dibe? Tu rojê xwe ça derbas dikî? Mijûl dibin. Malê heyvîn in. Heywan nebe meriv îdare nake gunda de. Û heywanê me heye û dorê diçin tênê pê îdare dikin. Û wele ev e. Çi kar dikeve ser milê te, tu tu çawa alîkariyê dide malê, tu çawa alîkariya we dikî? Na malê me ez ê aha bikin, aha bikin.